Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gireydaniya tilyak o maddeyan Lugora rapora Birleşmiş Milletler Ofisa tilyak o suca de 10 salen davide hecmeyra tilyakeşa jisedi o 23 zeyde buye o ji 240 milyon mirovan gihiştiye 209 milyoni. Jimara miroven ku ji ber tilyakê vetkun jiyana wan wêran dibe ji 145 zêde bûye û gihiştiye 40 milyonî. Di gor daneyên însanî yardım vakfı li welatê ve texmîna hejmêra kesên ku tilyakeşin milyonik û 700,000 ye. Sebebên herî belabûyî yên girêdaniya tilyak û maddeyan ev in. Yek merak, di dov bizarîkirin, sê niyeta kêfê, 4 hilweşîna ciwakî, 5 tesîra heval û hevsala. Xwe obrayê min delal. Helbet halazbûna ji her şikir adetên herab bi fermana Xwedê ye. Xwedê di nav mexlûqên xwe de mirov di nokta herî bilind afirandiye û her tiştê ji reyrî mirov ji bo mirov e, mirov jî ji bo Xwedê ye. Ya ku Xwedê ji mirov wara dixwaze tenê baxtewarî ye. Xwedê dixwaze ku mirov baxtewar bin. Xwedê dixwaze ku hemû mirov baxtewar bin. Ne tenê yek kes, du kes, yek millet, sê millet. Çimkî Xwedê ji hemû mirovan hez dike û dixwaze ku ew baxtewar bin. Lê pêşberiya mirovê ku Xwedê herî zêde jê hez dike û dixwaze baxtewar be, şeytên heye ku ew şeytên dijminê wî ye. Dijminê ku hem li dinyê û hem jî li axîretê kare rê li baxtê wî bigire û wî bêbaht bike, şeytan e. Di Sura Maide ayeta not de ji me re dibêje ku em çawa karibin ji vî dijminî helaz bibin. Gelî ê ku bawer dikin, şerab, kevirê çikilî, pût û tîrîn fela herabiyên şeytanın ji wan dûr bikevin, ji bo bihêviya ku hûn bikevin felahê. Em karin tilyakê jî têxin nav van 4 tiştên herab. Ji ber ku tilyak ji bo mirovan tiştekî pir bi zirar e, adetekî pir herab e. û Xwedê Teala emanet daye me bedena fîzik. Dema ku em di sê pirtûkê pîroz de li teslîma bedena me fîzik dinêrin, binêrin em bi çi rastên. Di sê pirtûkan de teslîma bedena me fîzik ji Xwedê re, di sê pirtûkê pîroz de di Tewratê de mirov hebûnekê ciwakiye bi mirovên din re dijî û dibêje li karşî cîranê ve şahîdiya derew nekin, li jina cîranê xwe bi çavê herab nenêrin. Çavê xwe bernedin mala cîranê xwe, erdê wî, wolamê wî, jin û mêl, gayê wî, kerê wî û tu tiştekî wî din. Ji vir em bi zelalî fêm dikin ku bedena fîzik aîdê Xwedê Teala ye. Di İncîlê de ma hûn nizanin ku bedena we mizgefta ruhê pîroza di hundirê Xwedê ye, ya ku we ji Xwedê stendiye, bi bedena xwe Xwedê bilind bikin. û di Qur'ana Kerîm de behsa teslîmkirina bedena me fîzik ji Xwedê Teala re dike. Îjar em ji vir çi fêm dikin, ji vê yekê em fêm dikin mirov ku tetez hebûnekê ciwakî ye, gerek li gora fermanên Xwedê jiyana xwe bijî. Gel em dîsa van 4 ayetên bidin ber çavan, di Sura Maide ayetan 91 de armanca şeytan ji van adetên herab çi ye? Şeytan dixwaze bi şerab û qumarê di navbera we de dijminantî û nefretê biçîne û we ji zikrê Xwedê û li me jê bihêle. Xwedê Teala jî dixwaze ku em bi zikr û li me jê bikêjin kemalê, bextewar bibin û dora xwe jî bextewar bikin. Di her dewrê de her dem tu kesîk hene, yê ku bextewarin û yê ku bextewar dikin. Yani bi gotinekê din yê ku bextewar dike, yê ku bextewar e. Li aliyê din yên ku bêbextin û bêbext dikin hene, zarokê însan Xwedê îradeyê azad e û wê terciha xwe bike. Gel hûn niha mîkrofonek ji hemî mirovan re bigrin û bipirsin hûn ji jiyana xwe çi hêvî dikin, herkes dixwaze bextewar be. Wê demê her kesê ku dixwaze bextewar bibe, gerek çi bike? Tiştê ku gerek mirov bike ev e, ku li ser riya ku Xwedê destnîşan kiriye bimeşe û ji dil biwaze ku bikêje Xwedê. Lewra Xwedê Teala kesên ku ji dil dixwazin xwe bikînin Xwedê, Xwedê Teala wan dike dostên xwe û wan ji şeytên distirîne. Ji ber vê sebebê di Sura Maide ayeta 92 de çi dibêje? Ji kesên ku Xwedê van adetên herabin re dibêje, biya Xwedê bikin, biya Resul bikin. İtaatiya Xwedê fastina xwe bikîne Xwedê, îtaatiya Resul tabîbûnî ye. Heger hûn rûyê xwe bizîvirênin, tenê wezîfa Resul tebliğ ye.
ve daveti ba Xwedê dike û binerin heger hûriyê ve nezî birin û davetkirine kabûl bikin îdî bibênin ku mizgîna Xwedê çi ye. Bah û birayên min îndelar, di cîanîna mekanîzmaya adeletê de teşhîka we ye, îjayîka we ye û qazayîka we ye. Teşhîka we pîrtokên pîrozên ku ji aliyê Xwedê ve hatine şandîne, îjayîka we Resulên Xwedan e û qazayîka we jî bi cîanîna adaletê ye. Xwedê Teala dixwaze edaletê bi destê mirovan re bicêbîne. Ew dixwaze ku herkes adil be, dema ku em di nav mirovan de heqûm bidin, ew dixwaze ku em bi ji wan kesekî adaletê bicîtînin. Belê, ez bi hîmeta Efendiyê me ji Rebbê me mezin dixwazim ku herkes ji van adetên xerab helas bibe, di jiyana ciwakî de bibe mirovekî adîl û her pêlîkoça teslîmiyetê bijî. Xwedê ji we hemiyan razî be. Fatiha ma salavat.